Ji heftename roj baş temaşevanên hêja bi qasî saet û nîv em ê bi hev re bin. Bi qasî nîv saetan em ê rojevê nîqaş bikin. Pişt re nivîskar Memalan wê were stûdyoyê em ê behsa berhemê wî bikin, pirtûkê wî bikin, pîlan û projeyê wî di derbarê pêşa rojê de ka wê çawa be. Naveroka pirtûkê wî em ê nîqaş bikin. Tiştên balkêş hene. Piştî nîv saetî din Mem Alan nivîskar wê li stûdyê be. Niha Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya Newaf Xelîl bi me re ye. Em ê bi qasî çend deqeyan behsa pêvajoyê bikin bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Birêz Newaf Xelîl, merheba bi xêr hatî. Roj baş bo te û ji bo hemû temaşevanan. Çawa ye rewşa me baş e birêz Newaf Xelîl? Wala bawer dikim rewş baş e û ji ber em jî hazir jê re wekî Kurd lê bêguman tilî hîn imkan heyî baştir bibe. Na miletê me rewşa Rojavayê Kurdistanê ji nêz ve eleqeder dike. Gelek tişt têne gotin. Mesela bendava Tişrînê heye, peymana ku li Helebê hat îmzekirin heye, navira ku wan her çend hatibe Eşkerekirin jî em dixwazin hinek hûrguliyê wî bizanibin. YPG, YPJ vekişiya, belkî bi qismî vekişiya. Naveroka vê peymanê de çi heye, li ser çi lihevhatin hatiye kirin? Tiştê berê berê dixwazim bêjim yanî ji 1946 Fransayê Sûrî derket. Êdî Xwedê giravî navê dikin dema serxwebûnê. Lê dema herî Ne baş di dîroka Sûrî di mirov kar bêje ew dema ku tê binavkirin dema serxwebûnê yên derketina dagirkeriya Fransayê Sûriyê. Di dema Fransa de hinek derfet ji bo Kurda hebûn di deverên cuda yê Sûriyê. Lê piştî bû serxwebûna fermî tiştekî Kurda nema. Di salê 57 de partiya yekemîn çêkirin. Demekê dê ji xwe bi hezara kes jî hatin girtin û êdî wek hûn dizanin bi taybet ev salê dawî qonaxekî neh dest pê kir. Vê qonaxa neh de heval Bedran yanî bi taybet PYD û hevalê xwe xwe ji wa grûbên gotin opozîsyon in û bûn tundrew û xwe cuda kirin. Di di 2012 de dest pê kirin rejîm ji Kobanê derxistin û di encam de 2000 meha yekê 2014 di rêveberî xweser çêbû. 2014 de heta 2017 îca piştî ji ber ku DAIŞ li di deverê Reqa û Dêrê û Tebqa hebû û DAIŞ jî êrîşê xwe nesekinandina êdî dest pê bû rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbû. Ana deverê Heleb jî dîrokî Kurd li Heleb gelek hene taybet Kurdê Efrînê Sed hezaran lê dikêne. Beşê ji wan diçû dihat Efrînê jî. Lê piştî Efrînê hat dagirkirin hebûna wan wê dikê jî bêhtir ma. Ew peyman yanî ez baweriya min de wek şêweyekî perwerdeyî yan jî amadekirina xelkê Sûriyê ji bo qebûlkirina tiştên Kurdan. Ji ber bala xwe bidê dê di xalê peymanê de dibê her du taxê piraniya wan Kurd gerekî taybetmendiya wan î çandî û civatî tedî bimîne û ya dijî tedî asayîş wê dike dimîne. Ana ev ev ne bajarê Kurdistanê ne. Lê yek ji bajarê Sûriyê hebûnekî xurt heye. Ana wek min bêjin Stenbolê yanî bajarê herî mezin dinyayê Kurd de hene. Sibekê çareseriyek çêbibe tedî wê çawa ew taybetmendiya Kurda jî bê parastin. Bêguman ez dixwazim her 7 milyon vegerin Kurdistanê lê ew tedî mijarekî din e. Heleb Cara duwemîn hikûmeta şerek bi kesekê rûdine. Yên cara duwemîn tiştekî re mizet bi kesekê rûnane hikûmeta şera. Ne bi hêzê siyasiyê nêzîkî Tirkî ne bi kesekî di bi kesekê rûnane hikûmeta şera. Ev gav wek min got wek amadekirinekê dibe ge sibe bêhtir xelkê Sûrî êgî beşekî ji wan jî mafê Kurda qebûl nakin, bi giştî qebûl nakin. Li ber çanda nîjadperestiyê û ev çand gelekî xurt bûye. Gavekî baş e û ez dîsa di baweriya min de ji bo tiştên baştir pêşerojê de yanî tedî bingehê çêke. Me hin dîmen dîtin Dîlên di destê her du aliyan de serbest hatin berdan. Ev jî di çarçova wê peymanê de bû yan tiştekî cuda bû? Belê. Tiştê balkêş kesê derketin jî ew kesê li cem li aliyê rêvebiriyê bûn, aliyê asayîş bûn belkî carekê jî tedî baş diaxivin. Dibêjin bêdanûstandina mer gelek xweş bû û henî ji wan bê me şaştî kir. Yanî wek yek nimûneyek bê em kir bireviyana em sekinandin. Lê danûstandin xweş bû. Fitor dan me, sihor dan me. Tedî gelek derew li Kurda hatine kirin. Heta kesên wiha dibê kesin bê o bê bê bawerî ne mulhid in û ew in. Balkêş jî ew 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 pêla êrîşê û pêla kînê li beramberî Kurda Her peymanek em zed bi em dibînin beşekî bi rastî kêfxweş dibe. Ew jî gelekî di çarçoveya hazirkirina ezmûnê de ji bo lihevkirinekê pêşerojê yanî bi rastî ew jî tiştek gelek baş e. Yani ew derewê dihatin kirin beşek jî êdî rê li ber wa tê girtin. Bêguman ji xwe hinek tedî derewê xwe dewam dikin. Lê bi giştî ev peyman jî û peymana General Mezlûm Ehmed Şera re imze kir Rastî gavên gelek baş in û gelekî rewşê hazir dikin û ez bawer dikim îca tedî û haziriya vegera Efrîn jî wê bê kirin. Ev kesên hatin berdan di destê çeteyên dewleta Tirkiyê de dîl hatibûn girtin yan rasterast di destê HTŞ'ê de bûn? Tedî hinek jê kevn in û gelek grûb in. Li Sûrî ne wekî tê gotin, li Sûrî bi nekîmî 100 grûbê çekdar heye. Lê ana ê hatin berdan ê gi dan û stendin bûyî di navbera wa û di navbera YPG û YPJ de tedî navê wa ewlekariya giştî ne. Yan jî hikûmeta Şamê ne. Niha HTŞ'ê jî tedî xwe fermî xwedê giravê xwe fesx kiriye. Lê Ez karim bi gotinekê bêjim dan û stendin hikûmeta Şamê re dibû, hikûmeta Şamê emze kir, hikûmeta Şamê dîlê me jî destê wan diberdan. Anha tesîra HTŞ'ê heye li ser wan çeteyên dewleta Tirkiyê em jê re dibêjin SMO. Tesîr ez bawer dikim piştî bûyerê beravê êdî bêhtir gir yanî ew nifreta xelkê ji wan zêde bûye. Û hinek bingeh çêbûyî gi heteşê jî kare hesab ji wan bîne. Hinek li rê nadigerin lê ne rêyên mayînde ne. Wekî nimûne eyê gi tê naskirin navê Ebû Emşa mirovekî pir pir gemar û qatil û ew e. Ew kirî berpirsiyarekî leşkerî li Hemayê. Ê di Seyf Polat ew jî berpirsiyariyek danê efseriyê ew ê mezin kiriye. Bandora wan ez derwa tune. Ji ber heta berî ev şer hêdî hêdî biya bisekinin bendava Tişrîn hemû tiştê wan xwe maye. Erê 18 grûba hatin ku Xwedê giravî me Ehmed Şere kir serok û bexwe fesix kir. Lê di rastiya xwe de kes fesix nebûye. Heta ana jî ê destdirêjiyê dikin û carna şer jî di navbera wan çêdibe. Te dî ragihandin behsa vê jî nake. Ez vê jî te bêjim. Di cîna de şer jî di navbera HTŞ'ê ew ê Somo ê gi navê Artêşa Niştimanî cîna şer jî çêdibe. Lê ragihandin qal nake. Ji ber ragihandin wê de tune. Grûbin qatil in û grûbin bi Tirkî bi girêdayî ne. Lê wek tê xuyakirin wek hinek agahî jî cem me Te dî dixwazin wana belav bikin û dixwazin hin kajwa jî hesab war bînin. Ji ber kes nema wa qebûl dike. Yanî ne ji hêzên navnetewî û beşek mezin Sûrî jî wana qebûl nakin. Min bi cê jî destdirêjî kirin, rûmeta xelkê dizî kirin, kuştin kirin, li ber avê jî wilo kirin, li bajarê dê ê ê Sûrî ne ê Rojava tenê. Ê Rojava ji xwe ew tedî yanî bi rastî jî dagirkeriyê bûrde yê yanî. Li bajarê Sûrî dî jî wilo kirin. Grûbin Wextê mirov dê çete ser wan e, ne ji ber gineyarê Kurdan û yan jî alîkariya dagirkeriya Tirkiyê kirine em bêjin çete ne. Çete ne bi wateya gotinê li gorî pîvanê neteweyek bûyî ev çete ne. Çete ê bi çekê xwe beramberî pera şer dike. Çûn Azerbaycanê û çûn Nîcerê û çûn Lîbyayê û li Sûrî bela mezin ser serê Sûriyan e bi rastî. Li taxên Eşrefiye Şêx Mexsûd li gorî peymanê faaliyetên ku heta niha hatine kirin di mesela çand û kulturî de, di mesela perwerdeyiyê de, ziman de wê weke xwe bimîne. Dikarî hinek behsa faaliyetan bikî, heta niha çi hatine kirin? Mesela faaliyetên çand û kulturî yên li van her du taxan çawa ne ji bo Kurd, Kurdayetî û ziman, perwerdeyî anha rewş çi ye wê çawa bidome? Yanî mirov bîne ber çavê xwe van bidiran wekî bêjin çawa li Qamişlo, çawa li. Li Amûdê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Dêrikê çawa ye? Sîstema perwerdê, malê gel, cihê saziyê hene, hemû saziyê gel Rojavayê Kurdistanê hene, heman sazî li Helebê jî hene. Ew qebûl jî kirine û ez bawer dikim gava duwemîn ana lêgerînê dikin wê çawa sîstema perwerdê a Bakur Rojhilatê Sûrî a Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî bidin qebûlkirin. Ji ber wê de jî wezîrekî bi astê xwe Kurd danîne do pêrkê ji kanalekî Kurdî bi zimanê Kurdî pêrdaxivî. Yanî ew sî yanî a Helebê hat qebûlkirin wekî bingehekê çêdikin ev jî bê qebûlkirin. Heleb Erê bajarek Sûrî ye lê devera Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi hemû sîstema xwe ji hemû alî de YPG be, YPJ be, Asayîş be, sîstema perwerdê be hemû wekî ji xwe beşekî ji Rêveberiya Xweser û wekî Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bilî Kurdan kîjan milet hene li van herdu taxan? Ereb jî hene bêguman û demê dawî de hinek Ermenî jî çûbûn taxê tedî ew bêhtir xwe li wê dikê ew lê dibînin. Piraniyê we Kurd û Ereb û Ermen û belkî kesên dî jî derbasî Ew jî elbet çand û kultura xwe, zimanê xwe dikarin pêk bînin ne li wan taxan? Karin pêk bînin lê tedî heta demekê ê Ermeniya û Süryaniya di aliyê olî de ziman karîbûn pêk baniyana. Yanî lê li Cezîrê te dî pêş ketibû sîstema perwerdeyê jî Siryanî. Lê deverê di li Helebê li Şamê karîbûn aliyê olî di bikarbaniyan nikarîbûn di aliyê çandî û siyasî di bikarbaniyan. Te dî ev jî tiştek balkêş. Bi wê ve girêdayê rewşa dawî ya Efrînê çi ye? Mamoste em zanin gelek kesên ku bi mecbûrî koçber bûn hatin li van her du taxan jî bicihî bûn, Şehbayê bicihî bûn. Rewşa dawî ya Efrînê çi ye? Di nava vê peymanê de behsa Efrînê tê kirin gelo? Rasterast behs nayê kirin bes di baweriya min de tedî bingeh tê dan. Berî hîn General Mezlûm û Ehmed Şera peymanê jî deynin. Rojnamevanekî ji Ehmed Şera pirsî got gerekî ew kes yanî zulm û hatiyê tadir û hatiyê vegerin. Lê berî vê dixwazim bêjim Piştî rûxandina rejîmê ew bi sedhezara niştecihê Efrînê cî bûbûn, beşek ji wan vegeriyan. Vegeriyan cihê xwe, war û cihê xwe. Erê diziyê dikin mixabin beşek ji wan a. Yanî heta Henefiyê malê dibin, derya dibin, şibaka dibin lê tu dî nikarin axa Efrîn bibin. Ez ya sereke derkevin. Bi ketina rejîmê ê vegeriya Hemayê, ê vegeriya Humsê, ê vegeriya Dêra Zorê, ê vegeriya Ğuta Rojhilat û ana jî ê wek nimûne ew rê li ber wa vekiriyê lê li serê kaniyê ana direvin xwe dixin metirsiyê de tên cem asayîşa hêzê Qesedê û derdikevin deverê xwe. Wê vegerê bingeh çêkir ki xelk jî vegerin. Yanî ana veger çêdibe Lê li gor agahiyê yanî ji kesên bi ewle ji rêveberiya xweser ew bingeh tê hazirkirin êdî vegerekî fermî çêdibe, hişkere jî çêdibe û lêgerînekî tê peydekirin ji bo aliyê ewlekariyê dî jî bê parastin. Her her li gor dizanim her liv û tevgera hevdîtinê diplomasiyeta Rojava Efrîn Serêkaniyê, Girê Spî di serê ecindeya de yê ji ber ew dever taybet Efrîn û Serêkaniyê aliyê demografî de gelek guhertin çêbûn li wê de. Piştî dagirkeriyê li Efrînê, li Ezazê, li gelek deverên dagirkirî dewleta Tirkiyê sazî û dezgehên xwe lê bi cî kir. Weke postexane, weke mekteb, dibistan, bi ala Tirkiyê. Gelo îhtîmal heye di demên pêş me de dewleta Tirkiyê van saziyên xwe ji wê derê derxe? Neçar vê tiştî bike ji ber ana wekî nimûne doh min raportek xwend tu dî lêra bi tirkî bi kar tê. Lê rewşa lêre ya tirkî jî ne rewşekî gelekî baştir e ji ya sûrî. Cana xerabtir dibe. Xelk dibêjin bê gerekî lêreya sûrî bi kar bê. Wekî dê hêdî hêdî ev alîkariya welatê ereba û binesazî çêbibe gerek ew derkeve. Lê ez bawer dikim beşek jê bi pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê girêdayî. Gi Tirkiye ji dil vê pêvajoyê berdewam bike û lihevkirinekî dîrokî piştî nêzîka 102 sala ji Peymana Lozanê di navbera wê û Tevgera Azadiya Kurdistanê çêbibe, êdî ew bihaneyê wê jî namîne û pêwîstiya wê jî namîne. Tirkiye kare di di rolekî erênî bilîze, di binesaziyê de, di avakirinê de kare rolek bilîze. Ne berê tune bû, rejîm wê dikê tune bû. Wa jî ew hêza xwe bi kar anî û dixwestin rastî bingehekê ji çêkin bêjin yanî bûyî wek deverekê ji Tirkiyê lê rêya Tirkî bi kar tê yanî PTT li wê dikê ye îstixbaratê wan li wê dikê yanî tiştekî tenê miletê Sûrî li wê dikê dê saziyê serweriyê dikin saziyê dewleta Tirk bûn heta niha jî vî rengî ye. Êgê ne li wir vane jî çeteyê xwe ev ê wek gel bakur ya bi Tirkî hûn dê Somo ji wan re êgê ne li wir van çeteyê xwe hemberî xelkê bi kar tanî. Mamoste bendava Tişrînê niha rewş çawa ye? Rêkeftinekî, agirbestekî, peymanekî di navbera Rêveberiya Xweser û dewleta Tirkiyê de heye, tune ye, çiqas tê pêkanîn gelo? Tiştê girîng baweriya min de gev şer bisekine û ew jî tedî ber wê dire. Cengîz Çandar dibê wextê tevgera Partiya Karkerê Kurdistan şer sekinan dibê min ji Turgut Ozal pirsî got min got nê çawa bikin? Got tedî nabe em bêjin me di civîna MGK de behs kiriye ji ber tedî me wê çaxê bûme kev. Lê di rastî de tedî wê ew şer navbênkariya Fransa û Amerîka de ew tişt heye û mumkin e hêzê Amerîkî em bêjin baregehekî xwe çêke ew bibe navbênkar yanî navbera hêzê Qesedê de û hêzê ew hêzê çeta de û ez bêjim bi rawestandina wê wê qonaxekê neh ji hesab xwestinê ji wa çetaya ji bê kirin. Ji ber Tirkiyê jî ew qasî tedî ew bi kar anîn û xidmeta Tirkiyê kirin lê ji ber gi çetene wê çima wa bele û destdirêjiyê wana tê xestê xwe de. Ji ber raportê derdikevin tim navê wana lê tê kirin. Hêzê girêdayî Tirkiyê sûcê mezin kirine, ew sûcî hinek ji wan nêzîkî astê sûcê şer dibin, sûcê cengê dibin. Ew şer yanî nîşaneya seknê jî ana behsa wa grûbên ê têqenî, teknîkê ê endezyar wana derbasî bendavê bin. Ew bendav bendavên mezin û stratejî ne. Sê bendav hene. Ge ew bendav yanî îmkanî hebe bên rewşa we bê başkirin û bê teslîhkirin, rastî wê bandoreke li Bakur Rojhilatê li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî û Sûrî giştî bike. Bendavê ji bo avê, ji bo yê elektrîkê, ji bo yê zîraetê bendavên gelek girîng in. Bi qasî çend deqeyan em behsa êrişên Îsraîlê yên li ser Sûriyê bikin. Em zanin dewleta Tirkiyê plan kiribû biçe li hin deveran bi cih bibe weke balafirgeha eskerî ya li herêma Palmîra û Dêra li gelek deveran dewleta Tirkiyê plan kiribû biçe bi cih bibe. Lê ji nişkeva Îsraîlê êriş kir, pênc şeş ciyan ser û bin kir, hemî balafirgehên eskerî xira kir. Pîlanên dewleta Tirkiyê têk çû. Beriya niha dewleta Tirkiyê Îsraîl tehdît dikir, gef lê dixwar, pir baweyekê vekirî. Lê piştî van êrişa em dibînin li ser navê dewleta Tirkiyê Wezîrê wan ê Karê Derve Hakan Fîdan şûn ve gav avêt, got em daxilê nava meseleyên Sûriyê nabin, heta em alîgir in ku HTŞ bikaribe bi cîranên xwe Sûriyê re bi Îsraîlê re li hev bike. Çawa em cîran in, çawa me re li hev dike dikare bi wan re jî li hev bike. Yanê serî tewand ji Îsraîlê re bi şiklekî. Tu van rewşan çawa dibînî? Dewleta Tirkiyê ji tirsa Îsraîlê dibe ku plana xwe ya mayîna li Sûriyê xira bike. Ti sedem tune ne ki Tirkî baregeha Sûrî çêke. Ma kî gefa Sûrî dixwe heta ki baregeha çêke. Yanî her kesî dizane Tirkiye dixwaze li wê dikê bibe xwedî tesîr, xwedî bandor da ku karibe bandorê Rojhilata Navîn tevî bike. Û ev jî çênabe. Yanî hêza sereke ki bandorê Sûriyê dike yek Amerîka û Brîtanya û dewleta Memleka Siûdî. Tirkî jî kes nabêje bera tevî Yani dewlet jî nabêjin ne ser xwe dibêjin. Nabêjin bera tiştekî Tirkiye bêpar nemîne. Lê tiştê Tirkiye dixwaze zêdî tê xwestin. Li Sûriyê tiştê sereke ji gêrî şerê DAIŞ û xelk koçber nebin yek mijarê sereke mesela ewlekariya Îsraîlê. İsraîl jî vê qebûl nake. Lê baweriya min de belkî tiştekî tedî yek li gor agahiyê cem Ev êrîşê hanê di xidmeta hikûmeta şer de ne. Êrîşê Îsraîl li ser ew baregeha girê li ber Tirkî bigirin di xidmeta hikûmeta şer de ne. Ji bo çi vê yekê dibêjim? Hinek agahî jî ji ber baweriya min di têkilî navbera Îsraîl û hikûmeta şer bi rengekî ringa heye. Îsraîl heta 2015 li gorî rojnameya Ereba gi nêzîkî hikûmeta Şera berê Quds el Erebî wek nimûne 2015 de neh Îsraîl yanî birîndarê Cibhat Nusra HTŞ'ê diçûn Îsraîl tedawî dibûn ew derman dikirin. Çima ev êrîş di baweriya min de di xizmeta HTŞ'ê de ye ya di hikûmeta Sûrî de ye? Ji ber hikûmeta Sûrî nikare rê li ber Tirkiyê bigire. Wextê ev êrîş tên kirin bahaneyekî xurt di destê Ehmed Şera çêdibe bêjin me dûrî dakokiyê xwe xin. Ji bo wilo jî yanî wek bê baregehê xwe ew ê xwe vê dikê çênekin. Mijara sereke heval Bedran ana vê qonaxê de piştî hevdîtina Putin û Trump biçêbibe mijara sereke mijara Peymanê Brahîmî ne. Gerekî Siûdiyê peymana aştiyê bi Îsraîl re emze bike û gerekî du welatê gi pir kelem bûn di vê meselê de, Sûriyê û Libnan, ew jî peymanê vê peymanê emze bikin. Ev peyman bê emzekirin ji xwe tedî rola Tirkiyê mezin dibe û rola Siûdiyê biçûktir dibe. Rola Tirkiyê biçûktir dibe. Ji bo vê jî Tirkiye ana çima Dest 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 pê kir bifikire bêje em ê çawa pêvajoya aştiyê dest pê bikin. Erê ne ji dil in. Warê li fen û xepa digerin. Lê Tirkiye zane di Rojhilata Navîn nih de wê rola wê gi pêvajoya aştiyê dest pê neke û pirsa Kurdî çareser neke û ber bi hinek demokratîzekirina wî welatî nebe wê rola wê hîn qestir bibe û lawaztir bibe û belkî tiştên ji wilo xerabtir jî bi serê bên kirin. Lê tedî miletê Kurd jî di bin gefê de. Yanî ana cana hin dibêjin firset hatiye tê bêje wila hinek hatine dixwazin dewletekê çêkin Kurd bê na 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 em dixwazin bi zorê va xelkar bijîn. Na metirsiyê ser Kurdan jî hene. Yani dewleta Tirk yani wek min got 7 milyon li Stenbolê çekê wê çekê vê dewletê û hêza vê dewletê Kurda karîbû bi hostayî tev hemû tiştî wê bigihîne qunakê hebûna Kurda Rojava jî qebûl bike û Sûriyê jî qebûl bike wê neçar be li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê jî qebûl bike. Tirkiye Tirkiye Sûrî nikare ew tiştê dixwaze pêk bîne. Destpêkê gotin neyê Başûr ê ana bi giştî naxwazin bi giştî rola wan li Sûriyê. Destpêkê Îsraîl ji Tirkiyê gotin nêzîkî Başûrê Sûriyê nebin. Başûrê Sûrî tedî cîranê İsrail yani Sûrî û İsrail erê. Lê Tirkiye bixwest lez bike û tedî serkeftinekê ji diragihandina xwe bide xuyakirin wa behs kir wa lê xist. Wa hîn nekirin tenê kontrol kir wa lê xist. Û bawer dikim bur di her wê xurtir bike İsrail derbe xwe. Yani xuya dibe ku dewleta Tirkiye şerekî bi İsrailê re nagire ber çavan ne wisa? Nekare, ne dixwaze û nekare. Yani ne dadiyê leşkerî dikare, ne dadiyê diplomasî dikare, ne dadiyê siyasî dikare û piştgirtîkî bêhempa ji aliyê Trump de ji bo İsraîl heye. Yani di aliyê leşkerî di aliyê leşkerî de jî dikare. Tu maneyekî çawa didî vê rewşê? Tirkiye endama NATO'yê ye. Hakan Fidan li Brukselê di civîna NATO'yê de bi her kesî re hevdîtinan çêdike. Yani çawa ku Tirkiye endamek NATO'yê ye, Di aloziya bi Îsraîlê re em dibînin ku welatên Ewropayê û Amerîka di şûna ku alîkarî bidin hevkarê xwe Tirkiyê, alîkarî didin Îsraîlê. Çawa meriv ji nav derdikeve, çawa şîrovê dike? Hevkarê NATO der gor pîvanê NATO kar dike. Ji ber karê Tirkiyê Sûrî tune û karê Tirkiyê kesî negotî bareka heçê. Berê ge ev dijminayî di navbera Îsraîl û Tirkiyê de yan jî ev ev kêmanî di ragihandinê de ev tişt tune ba û metirsî jî grûbên îslamî tune ba û metirsî siyaseta AKP'ê tune ba. AKP'ya pêşgirtî da derî ji DAIŞ re vekir ku derbasî Sûrî bibe, derî ji Nusra re vekir, derî 10,000 çekdar re vekir. Êdî ne ew Tirkiya gi berê dema Sovyetê de yê gi ew qasî cê baweriyê yê. Gi dewletê NATO êrîş li ser kê bibe Wekî êrîş ser teva dibe. Lê Tirkiye hatî derbasî Sûrî bûye. Wê dikê wê xaka wir dagir kiriye û ew dixwaze destêwerdanê bike. Ji bo wê jî Ewropa Tirkiye yanî ji xwe berawerdî di navbera Tirkiye û Îsraîl de tune. Asta piştgirtiya Rojava piştî êrîşa Hemasê êdî di asta herî bilind de însan e û ji xwe Trump tedî yanî piştgirtiyekî gelek gelek mezin dike û naveroka vê piştgirtiyê di gerek peymanê Brahîmî bigên serî û Siûdiyê jî peymana aştiyê imze bike û Sûrî û Libnan jî bi rastî çav li rê mero gelek hêvî dike ev bibe ji ber ev ev ji sala 1946 48 de ji gava Îsraîl çêbûye kî axaftinekê dike li welatê Ereba dibê bisekinin dibê em. Dibê şerekî me bi Îsraîl re heye. Ne şerê Îsraîl karin bikin û ji xwe şerê dawî yanî te dibîne yanî ji xwe rewşa Hemasî bê çawayî a Hizbullahê çawayî bi hêviya ge qonaxekê neh dest pê bike û bi rastî peymanên aştiyê bêne bizekirin û pêşî jî di welatê me di Kurdistanê jî peymaneke aştiyê û peydekirina peydekirina aştiyekî mayînde li Bakurê Kurdistanê, Rojava, Rojhilatê Kurdistanê jî bibe. Newaf Xelîl Mustafa Karasu do axifî di medya haberê de eger bala te bikişîne bi qasî deqeyekî ez kurmanciyê wê bixwînim tu bixwazî şîroveya te em mereq dikin destûra te ez hema paragrafek bixwînim ji ber ku Tirkî axifiye kurmanciyê wî niha li ber destê min e qasî deqeyekî. Mustafa Karasu endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê dibêje eger sozên ku hatine dayîn bi cih neyên anîn em ê li karê xwe binêrin, em ê plan û projeyê xwe ji ciyê maye bixin dewrê, em ê karê xwe bidomînin. Bi bangê re dibêje wê di nava hefteyekî de normal yani di nava 10 rojan de şert û mercên Rêber Apo wê bihatana guhertin. Lê belê tu gav nehatin avêtin. Wê demê Em ê bi çi bawer bikin? dipirse Mustafa Karasu. Hate gotin bila bang were kirin wê mafê hêviyê bikeve dewrê yanê Ocalan serbest were berdan. Bang hate kirin ku mafê hêviyê neket dewrê. Gotin wê şert û mercên li Îbraniyê bêne guhertin lê belê nehatin guhertin. Gotin wê Rêber Apo bibe xwedî şert û mercên ku bikaribe bi azadî bixebite, kar bike, ev yek jî pêk nehat. Divê di rewşekî wisa de em çawa dikarin tevbigerin? Pirsgirêka Kurd pirsgirêkekî gelekî mezin e. Bêdengkirina çekan, fesihkirina rêxistinê ev ne meseleyên ji rêzê ne, meseleyên kûr in. Wisa bi du sê rojan hal nabe. Ew bi xwe jî dibêjin 50 sal in ji dewleta Tirk re bûye pirsgirêk yanî hebûna PKK'ê. Soz hene nehatine dayîn. Hem soza Baxçelî heye hem jî sozên cuda di derbarê Îmraliyê de hatin dayîn. Ev soz bi cih nayên anîn, helwesteke dûrî ciddiyetê ye. Qîmetê tu sozan nemaye. Me ji destpêkê ve gotibû, li ser nêzîkatiya dewleta Tirk şik gumanên me hene. Belê, dibe ku mirov hinekî li bendê bisekine ka ber bi ku derê ve diçe, li pêvajoyê binêre, helwesta rayedarên dewleta Tirkiyê binêre em dikarin. Lê belê eger dîsa jî gav neyêne avêtin, sozên hatine cîh neyên sozên hatine dayîn neyên bi cîh anîn, em ê jî nesekinin, bi vî rengî em li bendê nemînin, em ê bi rengekî cuda binirxînin, alternatîfê me hene, em ê bi şênberî nîşan bidin ev nêzikatî tê çi watê. Yanî bi du deqa em şîrova te bigirin. Yani rehet rehet şo Kurdek yani bawer nakim Kurdek dinyayê de baweriyayê ne Tirkî û ne hikûmeta Tirkî bê. Di va meselê dan û stendinê de merov vegerin ha xwezî yani bêguman em jî vedigerin û temaşevan jî vegerin peymana aştiyê li Îrlanda çawa çêbû, li Başûrê Efrîqya çawa çêbû, li Kolombiya demê dawî de me gelek gelek ser va vegeriyan û hinek me civatin taybet jî bi me ew kirin mêvanê xwe di navenda Kurdî ya lêkolînê. Îrlanda, Bask û Başûrê Efrîqya û Kolombiya ne dirokê û du roja û 10 roja de ev mesele pêk tên. Bêguman ji alîkê dî ji xwe kar û xebatekî di aliyê diplomasî jî dibe, di aliyê gelerî jî dibe û di aliyê leşkerî de ji xwe Tirka nesekinandî. Tê tedî hinek nîşaneyê wê hene. Nege nege dewleta Tirk tedî wilo ji nîşkê de sibê rabû û Erdogan mentalîta wî û zêhniyeta wî Baxçelî bûn demokrat û mafê Kurdan nas kirin piştî 1000 salî ji têkiliya Kurd û Tirka û 100 salî ji ji Komarê. Ew neçariya ku di Rojhilata Navîn çêbû û ew cê guncav Kurda cihê xwe tê digirt ew cê guncav li Rojava û li Bakur Kurda cê xwe tê digirt ew neçar kir. Bêguman wê tevgera azadiyê yani ji xwe wê tiştekî neke heta gij aliyê dewletê de tişt gav nayên avêtin. Lê tedî diyar e dewlet heta niha wek yekî naxwaz yeqîn bike em çawa wilo qels bûn û Kurd çawa wilo xurt bûn em û wa danostan nêbexre bikin. Dewleta Tirk mentalîta wê na gelek zehmet vê qebûl bikin. Sûrî jî beşek beşekî ne siyasetmedar heta xelkê normal jî hene çawa Kurd bûn rêvebirî û têkilî wa bi Amerîka çêbûn û hêza wa yê leşkerî heye û îro va tişta dikin ji ber 100 salî Kurd biçûk dikirin. Dewleta Tirk jî ew qas sal yanî. Ser Kurda got, ser tevgerê got, taliya tarî neçar e danûstandinê bi tevgerê re, bi damezrînerê tevgerê re bike. Ev jî tedî ji xwe gavê gavê emelî, gavê pratîk ew incex karin bihêlin ev bên kirin. Tiştê destê Kurda di bêguman di Rojhilata Navînê nehê diçê dibe, ê karibe baş nirxandinê bike û rast nirxandinê bike û wek diyar dibe Tevgera Azadiyê tim di aliyê nirxandinê de yanî tim pêşwext bû. Ev ne wekî meselakî propagandayî bêjim. Yanî wek wek diyar dibe dirê Rojhilata Navîn tevgerê ê berê çep û neman. Ê ge tevger li cem wana perwerde bûye Filistîniyan ha kes nema navê wan dibêje. Gavê bên avêtin ji xwe wek min got hemû tişt dimeşe lê ê baweriya min de ew newêrekiyek heye, dudiliyek heye lê gavê li Rojava tên avêtin Ew jî bandora wê ne. Tirkî dixwaze destpêkê bêje em Rojavayê bi ser ketin, va me tişt xistine destê hikûmeta şer de, lê di rastiya xwe di newlo ye. Û li Bakurê Kurdistanê jî êdî rê nadigere wê çawa xelkê xwe yê ewqa sal ewqa gotin û tiştê xerab gotibûn wê bingehekê çêke. Li bende bi behrekî Erdogan û Tirkî di Rojhilata Navîn de hebe bi Trump re ji xwe wê hewl bide gava navêje. Lê wê newlo bê. Yanî wê ne li gor dilê Tirkî bê û ji bo wê jî ez dibêjim ti çare tune ji pêv bi hikûmeta Tirkî gavin ji dil wek Rêzdar Qereso got bavêje û ber bi pêvajoya aştiyê ve û di encamê jî ew bi tacîdar bike bi peymanekê hebûna gelê Kurd û mafê gelê Kurd destûrê bingehê di wî welatî deyn û qebûl bike. Axaftina Mustafa Karasu gelekî dirêj e, bi qasî saetekî ye. Piştî bernameyê jî di nava saetên pêş me de hevalê me wê Kurdiya wî amade bikin, di televîzyona me de wê were weşandin. Newaf Xelîl, Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya tevlî bernameya me bû. Mala te ava, here vê. Sax be, mala we jî ava û roj baş Kurdistan.